Cînigê xwe jî kirin lê cînig nebin divê. Anê te ser pozî xwe jî çêkirê te. Erê lê manê xweşik bibe. Lê manê xweşik bibe. Dema ku çavê me li dayikên bi deq dikeve, ew dayikên pîroz yên ku çanda kurdewariyê parastine, heta niha jî xwedî li vê çandê derdikevin. Îro em bi çîrokekî cuda bi we re ne, çîroka dayika Sewlî Hemo ya 80 salî ku heta niha aşiqê deqan e. Destpêkê merheba ji te re yadê, te çend saliya xwe de va deqana çêkirin, tu çiqas jê hez dikî û çîroka wê çi ye? Merheba ji te re ji Hevderpan, ehle we sele û ser çavê min. Ez de gênc bûm, gênc bûm, qîzik bûm. Me re qîzik ji xwe hez dikin. Min ji hezkirinê xwe qerçî digeriyan, me çêkir, me re çêkirin anê. Ava gişkî me ji me re çêkirin. Qolê singê min ji me re çêkirin, destê min ji me re çêkirin. A em e qîzik bû, merî qîzik ji xwe hez dike. Me xwe dixemiland, me xwe çêdikir. Em e li ber dewêr bû, birê min ê Wehîdê yekî tenê bû. Anê ez pirsekê bikim, niha ev deqê ku te çêkirine, te çi û çi xiste nav hev, bi çi rêbazî çêbû yanî? Bi ew ê diravê dewêr û bi tenê sîtil ew ê birûşê ê sêlê. Tenê sêlê bû ê birûşê bû ê ku te tê şîr germ dikir. Ê ew ê sîtilê şîr germ dikir dixurandin a tev hev dikirin dikirine cel bi ziravê dewêr. A dikirine cel û tê didan û werga dibû. Bi derzî çêdikirin? Erê. Qe nedîşiya tu bi êşega wê nedihisiya. Lê nedîşiya, dîşiya bilmezî bû me digot bes were ji me re şebûa bike bira wer bêşê. Niha tu çi dibêjî ji va cilî mey niha re deqan bira çêkin ya na pir xweşik in. No kes no wîrê çêkin zano çêkin ne zano ne wîrin zon bo no dehlok ne qewînin pûsî tiştan vê keve xwe ber jor çetkin bo no zanin. Lê tiştekî xweş bû kêfxweşî bû destê min dotmama me em li ber berxan bûn ez wê em ber berxan bûn derman ji qereçiyan dizî bû. Dizî bû çolê ez re danîn. Çanda kurdan tenê ye lê kesekî di jî çêdikir deq. Na kurdan çêdikin. Ê me kurmancê me kurdan çêdikirin ve ê me kurmancan bû vir bû merî hebû heta vere çê hebû dikirin. Keda we sax bê ya dê destê we sax bê. Her çiqas sal derbas bibin jî dê her deqên dayikên pîroz ji dîrokê re bimîne. Ew in yê ku parêzvanê çanda kurdewariyê bûn. Mê kevne bervanê kê mê kevne xeftanê.